Navenda Venêrîna Civakî ya Kantona Reqa pêşengehek karê destan ji jinên ku ji Kampa Holê vegeriyane vekir. Pêşengeh bi armanca ku piştgiriya jinên ku ji Kampa Holê vegeriyane da ku bikaribin ji hêla aborî ve debara xwe bikin hatiye vekirin. Di pêşengehê de karê destan ên ji herî tiştên xemilandî, mûm, parçeyên xemilandina malan, pêdiviyên paqijkirinê û biharatan hatine çêkirin têne pêşandan. Ev kar piştî derbaskirina jinan di perwerdeyê de hatine çêkirin. Tê payîn ku roja pêncşema bê bazareke din a berhemên jinên ji Kampa Holê vegeriyane were vekirin. Piştî bidawîkirina perwerdeya ku ji jinên ji Kampa Holê vegeriyane, pêşengehek hat vekirin. Ev pêşengeh bi hemhangiya di navbera rêxistinên mirovî yên ku piştgiriyê didin hatin vekirin. Perwerdeyê ku hatine dayîn ên pêşeyî bûn da ku karê jinan tevî bazarên herêmê bibin û jin ji aliyê aborî ve debara jiyana xwe bike. Bi pêşinyara Bazara Gel a Reqqayê jin hatin perwerdekirin û pêşingehek ji wan re hat vekirin. Îro di pêşingehê de karê ku jinan bi destê xwe çêkiribûn hatin pêşandan. Em ji wan re serkeftinê dixwazin û hêvî dikin ku di rojên pêş de bi xwe debara xwe bikin û pîşeyên xwe bi pêş bixin.